هیج سری صبح ده درسمین کل بازاره کی آن ولاته که دن دجین بره خودتن قادا سید رضا به کلجانا کو گیشتن سر آخه که پیروز لبر پیکر پیری خو سید رضا صورت خود گرم او همو به یک آرمان جهاتنه تبلیبونا فستیوالا چاند خوازای یا منظره خلک سوازو خوشگیر رامو از işte nika festival esuma serba festival amayme. Ben ders merak kerdum. Hele senin orundaki çok şahane, zafrındaki bina ko, her şey ko, yeşilliğe ko, ava ko. İnşallah o kadar çiğni ben o. Ondan sonra düzgün babay rahmeyim. Niyetim esu. Hek lokmama kabul kero. Ez Mersin namı. Son dersim Fethelino, Muzur Baba, Hozat, Ovacık. İşte özlemkeyim yani. Savacı ez Almanya ramanı, havalanı ko ramanı ta dersim. Öğrüşon mu düzgün baba, şon mu Muzur. Ez İzmir'e dağıtım. Özlem, hasret, festival. Koma listika navdara Dêrsimê Varvara jî hatiye ku govenda xwe ya Resen di festîvalê de nîşan bide. Lê ji ber ku Komîteya Amedekara Festîvalê hemû bernameyên şox û şengê kêf û şahiyê betal kirin, nehiştin Varvara bêlîstin. Sedema vê biryarê jî mirina 10 karkerên li Eskişehîrê di agirê daristanê de şewitîn nîşan dan. Eskişehir'de bir orman yangını... Li Eskişehirê ji ber şewata daristanê mixabin de heval û hûgirên mêyên ketkar canê xwe ji dest dan. Ji ber vê yekê mixabin me di festîvalê de gelek çalakî hilweşandin. Durumunda kaldık. Nereme mana tızalıma ah minatora her gajiyo kuleneme derdo derdo derde dose mema verdo. Oui oui. Li gorî hevşaradara Dêrsimê biriya van festîvalan ew hewl didin ziman û nasnameya xwe biparêzin. Dersim jiyane li destê xwe bikişînin wîna min, destê xwe bikişînin bîr û baverî, destê xwe bikişînin ji çand û ziman û xezayî gotina me ev e. Em dixwazin mêvanê me hatin evra zimanê xwe çanda xwe xwaziyê xwe xwedî derkevê. Festîval di heta 27 Mehê berdewam bike. Di festîvalê de ew ê çalakiyên wek panel, forum, meş û konser jî bêne li darxistin. Maşallah dekak. Rûdaw Dêrsim.